Civata zankuya duhekê amadebîna nivîskar û bîrmendê Türk İsmail Bêşikçî. Biryara vekirina senterê Bêşikçî da. Senterek ji bo vekolînên civakî û neteweyî. Tabii işte Kürdistan'ın bilimsel çalışmalar. Helbet ev navendên şênewarî û rewşenbîrî ku bi hewildanên Kurda pêk diên, ev cihê serbilindiyê ye. Ji ber ku beref pêşveçûnê jî diçit. Roj bo rojê beref pêştir diçit. Di gel vî yekê Bêşikçî biryar da ofîsên xwe li her çar parçeyên Kurdistanê vekit. Wekû dilsûziyek ji bo gelê Kurd. Şaxek me li Diyarbekirê me vekir. Niha ofîsa hevlerê jî ya doyemîn e. Yani navend yek Diyarbekirê yek jî hevlerê me vekir. İnşallah eger Kurdistana rojelat azad bibe emî hev mehabatê dê jî cikî vekin. Yek jî Qamişlo Rojavayê Kurdistan. İsmail Bêşikçî pêncî û du berhem hene. Zankuya duhekê dixwazit bi rêya vî senterî. Her çi babetên girêdayên Kurdan ve yên nivîserî bi dest bêxît. Em vî senterî danîn li jineyeka serpereştiyar zankoyê de didayîne ser vî senterî ê di serpereştiyarken û di piştevaniyeka taybet bû vî senterî ken û di daxwazê cenabî ken û şandêtgel da dokûment û ev tiştê girêdayê kêşa netewa Kurd e ve çend salaya vî rêzdarî piştevanî kirî bû me pinêrin. Li sala 1938 İsmail Bêşikçî li welatê Tirkiye hatiye ser dunyayê. Bi xemxorê doza Kurdî li Tirkiye tê tevqelem dan. Bên ji berhemên wî hatîne wergeran bû ser zimanê Kurdî. Hevdeh salên jiyê xwe Bêşikçî sera doza Kurdî di zindanên Tirkiye da borandin. Vekevsûzî ji bo evî jî civata zankuya duhok biryara vekirina senterê Bêşikçî dan. Xelî Mecîd, Rodaw. Duhok.